5. Hêza aqlê civakî. Mirov heta li hêz û têkiliya asta mejiyê cinsê mirov bi pêvajoyên civakî yên xweser re serwext nebe, nikare ti derfet û îmkana derbarê çareseriya pirsgirêkên civakê de bi awayekî heq dike binirxîne. Weke cins di qonaxa mirovbûnê de pîvana potansiyela asta mejiyê wî li gorî destpêkê dibe ku mijareke spekulatîf be, ev dikare mimkun jî nebe. Lê derketiye holê ku em bi mejiyekî pir cuda re rû bi rû ne, ev yek jî bi diyardeya şer a di dîroka mirovatiyê de ku di şertên me yên îro de dewrûber bi temamî aniye ber tinekirinê diyar bûye. Bi tenê bi analîzên çînî, bi rêçeteyên ekonomîk, bi tedbîrên polîtîk, bi danehevên herî zêde yên desthilatdarî û dewletê pêşî li hilweşîna civakî û ekolojîk nayê girtin. Ev hatiye fêmkirin û heta mirov dikare bibêje hema hatiye ispatkirin. Eşkere ye ku divê mirov hûr û kûr li ser pirsgirêkê raweste. Bêguman tevahiya serdeman li ser hêza aqil timî hatiye rawestîn. Ez pir tiştekî nû nabêjim. Ez bi tenê dixwazim bibêjim ji her demê girîngtir bûye ku balê bikişînim ser aliyekî cuda yê aqil. Têkiliya aqil bi civakê re eşkere ye. Her çavdêrekî dîrokî yê ji rêzê jî dikare bibîne civak pêş nekeve aqil jî pêş nakeve. Bi awayekî bingehîn a divê em lê serwext bibin ew e, hebûna civakî di kîjan şert û mercan de aqil rewa dibîne. Modernîteya kapîtalîst, nexasim jî serweriya sermayeya fînansa global a dema nêz bi rêya aqlê sembolî pir zêde kar kir û bi vî awayî rê li ber hilweşîna civak û hawîrdorê vekir. Bi ti şertê rewakirinê yê civakî ravekirina vê nabe nayê fêmkirin. Ya rastî ti şêweyê civaka bi exlaq, bi azadî û bi polîtîka nikare derba aqlê sembolî erê bike. Baş e, bendên rewakirinê yên civakî çawa, ji aliyê kê ve, bi kîjan zîhniyet û amûran ve hat parçe parçekirin? Li dijî hêza hilweşandina aqil rola avakirin, tamîrkirin û têkûzkirinê ya kê ye? Ji bo bicîanîna vê rolê ji pêşdebirina kîjan rêzikên zîhniyetê û amûran berpirsyar in? Ev pirs heyatî ne û 100% divê bersiva wan were dayîn. Wallerstein bi girîngî li ser dema derketina nîzama jê re sîstema dinya ya kapîtalîst dibêje sekiniye û ez jî girîngiyê bi vê hewldana wî didim. Her wiha Fernand Braudel jî li ser mijarê analîzên hûr û kûr kirine û ez van hewldanan jî weke xebatên pêşiya mirov rohnî dikin dibînim. Samîr Amîn jî di çarçoveya hilweşîna şaristaniyên îslamî yên Rojhilata Navîn de li ser mijarê rawestiyaye û analîzê wî yên li ser kapîtalîzmê mirov dikare hinekî jê hîn bibe. Gelek fikirdar bi nazikî nêzî mijarê dibin. Encamên hevpar ên gihîştinê hemû li dora qelsbûna rêûresma dewletê ya Ewropayê ji hevdeketina dêrê, tarûmarkirina şaristaniya Îslamê ji aliyê Cengizxanê Moxolî ve dizîvire. Kapîtalîzmê dişibînin şêrê di qefesê de û dibêjin di van şert û mercan de şêr keysa xwe li deriyê vekirî aniye û pêş de çûye, pêşî li Ewropaya Rojava serdest bûye, paşê li gorî rêzê tevahiya Ewropayê, Bakurê Emerîkayê û ber bi roja me ya îro ve êrîşa xwe li tevahiya dinyayê bi awayekî serketî temam kiriye. Hêza berê di qefesê de hatiye girtin bûye hukimran, hukimranên berê jî xistine qefesê. Civakê bi destê Leviathan dixin qefesê û vê yekê bi awayekî îstiare û metafor tînin ziman. Bi gotina navdar a Max Weber, burokrasiya modernîteya kapîtalîst civakê dixe qefesa hesinê. Civaknasên navdar hemû pir eşkere nebe jî, hinekî jî bi psîkolojiya gunehkariyê, bi tirsonekî û bi pistepistê hewl didin dîmenê civakî yê xeternak bînin ziman û ev dîmen bi vî awayî tê pêşkêşkirin. Ez bi xwe bi awayekî berfirehtir û bi sîstema şaristaniya navendî ve girêdayî li pirsgirêkê dinêrim. Heta ez difikirim ku divê pirsgirêk hinekî jî bi dîroka pêşketina aqlê analîtîk ê sembolî ve were girêdan. Gava ku aqlê analîtîk di sîstema şaristaniya navendî de avêtiye bê guman gelekî mezin e. Bi tenê bi tevahî avahiyên şaristaniyan dikarin bandorek bi vî rengî bikin. Hêmaneke din a girîng ew e, aqlê mirov rengê sembolî digire û bi vî awayî qabîliyeta çareseriya analîtîk jê tê. Bi vî şêweyî destnîşankirina rewşa aqil bi qasî hêmana şaristaniyê girîng e. Ji ber ku aqlê analîtîk derî li hêmana şaristaniyê vekiriye. Heta bi mirovî, zindî û ruhber hemû bi prensîbên aqil ên xwe şaş nakin dixebitin. Ev şêwazê aqil ê em dikarin jê re bibêjin xwezayî yan jî hissî, li gorî xerîze û ajoyên hundirîn e. Bi tesîrbûn bi reaksiyonên ji nişkê ve tê karakterîzekirin. Di vê mijarê de mirov dikare gelekî ji tesîr reaksiyona li cem nebat heywanan hîn bibe. Jiyana wan a jê zêdebûn, parastin û xwedîkirinê pêk tê, bi şêweyê ji aqlê xerîzeyê pir hîn bûne dimeşînin. Îhtimala şaşiyê bi qasî mirov bibêje nîne kêm e. Ez hez dikim ku mijarê bibim ser hebûnên bêcan jî. Mînak, em hêza dinya me ya kişandinê weke aqlekî xerîzeyî yê hundirîn tesewur bikin, ez bi xwe xwediyê fikrek bi vî rengî me, her obje heta her zerre wê li gorî rêjeya hêza bandora kişandin û dafdanê bijî. Ji tesîrê rev gelekî bi sînor e. Lê dibe ku ev rev bi hêza rohnî û tîrêjê ji bandor û tesîrê mimkûn bibe. Di vê çarçoveyê de felsefeyên gerdûnê bêpîvan û beradayî dihesibînin zêde min têr nakin. Fikra ku dibêje gerdûn bi mejiyekî diyar tev digere, fikreke hêja ye ku mirov têra xwe hûr û kûr li ser bisekine. Mejiyê mirov seyr e, ji ber ku jê tê mejiyê vê gerdûnê binpê bike. Belkî weke me di mînaka rohnî û tîrêjê de jî dît, ev şêweyê mejî ango mejiyê analîtîk ji bo mirov weke serdestiyekê were şîrovekirin. Lê bi giraniya şêwazê aqil ê gerdûnê re nakok e, em ê vê çawa şîrove bikin? Belkî teorema kaosê hinekî mijarê zelal bike. Çawa ku tê zanîn di teoriya kaosê de di nava bênîzamiya mezin de li nîzamê tê gerîn. Nîzam bê kaos mumkun nîne. Mirov aliyên rast û mafdar ên di vê nêzîkatiyê de nikare înkar bike. Lê li vir pirsgirêk ew e, jiyana mirov a di bin bandora kaosa civakî de di çi qas demê û mekanekî çawa de dikare dewam bike. Ji ber ku mekan û dema xwe ragirtinê ya civakê li pêvajoyên kaotîk bi sînor e. Gelekî dirêjbûna demê û zêde zirardayîna mekan bi hêsanî dikare dawî li civakan bîne. Di dîrokê de em dibînin gelek civak ketine vê rewşê. Em dizanin ku komên destpêkê yên mirov tevahiya dema dirêj ya ev dem 98% jiyana mirov digire, hebûna xwe di nava rewşa kaotîk de bûne. Dema di bin nîzamên neolotîk û şaristaniyan de derbasbûyî bi tevahî 2% giştî jî kêmtir e. Bi kurtî belkî jî dirêjbûna demê bi tevahî jiyanê bi dawî nake. Lê vê carê tehlûke cuda ye. Di navbera pêvajoya kaotîk a beriya şaristaniyê û piştî wê de cudahiyeke diyar heye. Şaristaniyê hawîrdor ne tenê ji bo civaka mirov, ji bo tevahiya bican û zindiyan gihandiye sînorên tehlûkeyê. Ya ji vê jî xirabtir, desthilatdarî û sermayeya di hinavê civakê de her saet bi şêwazê kansêrê belav dibe. Ev şêwazê kansêrê bi awayê halî hazir jî belavbûn û mezinbûna xwe dewam bike, mirovatî wê xweziya xwe bi dema beriya şaristaniyê bîne. Pêvajoyên kaotîk ên bi kansêrê tên, ji nîzamên nû zêdetir bi mirina civakê bi encam dibin. Em gotinên zêde mezin nakin û hukmên nepixandî nadin. Mirovên bi berpirsyarî radibin, mirovên zanyar her roj di vê mijarê de hukmên hê girantir didin. Mirov dikare bipirse ka çi têkiliya aqlê analîtîk bi pêşketina kanserolojiya civakî re heye. Hingê divê em aqil hê zêdetir ji nêz ve nas bikin. Aqlê sembolîk bi roleke pêşeng rabûye. Em vê rewşê herî baş ji zimanê îşaretan, derbasbûna zimanê sembolîk dibînin. Êdî li şûna tevgerên bedenî li ser hin awazên deng ên lihevkirî dikarin têkiliyên manegir deynin. Mînak, em gotina çav bigirin dest. Yên li ser vê gotinê li hev kirine, tevî ku ti têkiliya xwe ya fizîkî bi sewta çav re nîne, wexta wê dibihîse, pêjna çav di hişê wî de zindî û geş dibe. Damezrîn û sazbûna zimanê sembolîk welê ye. Xebatên antropolojîk her çi qasî destpêka vî zimanî bibin bi komên Homo sapiens ên pêla dawî ya koçberiya bi kokên xwe ji Afrîkaya Rojhilat ve girê bidin jî, hemfikirin ku vî zimanî bend û sikrên bingehîn ên li pêşiya xwe li cografya Rojhilata Navîn rakirine. Nemaze komên ziman ên Semîtîk û Aryen vê tezê piştrast dikin. Pêkhatina zimanê sembolîk li ser fikrê bandoreke gelekî mezin kiriye. Ji zimanê bedenî rizgarbûn û bi peyvan fikrîn, belkî ji şoreşên herî mezin ê zihnî be, belkî jî ya pêşî be. Ev yek dihêle ku ji aliyekî ve cinsê mirov bi lez ji cîhana heywanan qut bibe, ji aliyê din ve jî dike ku civak li dora damezrîneyên zimanê sembolîk bi lez komik bi komik pêk bên. Ji ber ku yên bi heman nîzamê deng dipeyivin, her diçe cihwaz dibin, Hem jî bi hêza mejî ya bidestxistinê yekîtiya xwe pêşde dibin. Êdî zimanên sembolîk civakan bi nasname dikin. Şoreşa neolotîk bi awayekî girîng bi saya vî zimanî pêk hatiye. Zehmet bû ku bi zimanê îşaretan bigihîje vê asta şoreşê. Ji ber ku berê min gelekî qal kiribû çawa derbasî qonaxa şaristaniyê bû ez ê dubare nekim. Lê divê mirov ji bîr neke û baş zanibe ku sîstema quntara çiyayên Toros Zagrosê ya jê re kevana bi bereket tê gotin û newalên Mezopotamyayê di pêşketinê de bi rola dergûşa sereke rabûne. Yên hatin gotin bandora erênî ya aqlê sembolîk radixin pêş çavan. Fikara mirov jê bike jî ew e ku veqetîna ji hawîrdorê da destpêkirin. Civakên berê civakên hawîrdorê yên xwezayî bûn. Ev civak mîna têkiliya dayîk çêlikê di himbêza xwezayê de ne. Hêza fikra sembolîk pêdiviya bi vî şêwazê jiyanê qels kiriye. Lewra civaka nû bi zimanê xwe yê nû hawîrdorê bi nav dike ango rêya bikaranîna nû vedike. Ev rêya nû rêya hegemonya mezin li ser cîhana heywan û nebatan vedike. Şêwazên fikrê yên berî zimanê sembolîk timî bi rêya aqlê hitsî pêk dihat. Xisleta bingehîn a aqlê hissî jî ew e bi hissê xwe difikire û ew jî bivê nevê bi tesîrbûn û reaksiyonan tevdigere. Ji dil e, bê derew e, ji hîleyan dûr e. Dayikek bi zaroka xwe re ji dil e û mirov nikare bi hêsanî mînakeke nîşan bide ku ew di vê rewşê de bi derewkerî û hîlekariyê rabe. Mejiyê di cîhana heywan û nebatan de jî bi vî awayî dixebite. Em timî dibînin dema ku şêr xuya dike, mejiyê heywanên nêçîr yekser bi hissê xwe radibin. Li cem her duyan jî hîle nîne. Lê di nîzamê sembolîk ê mirov de bi hezaran fikrên hîlekar, bi derew û nejdel mirov dikare bibîne. Tehlûkeya xeternak a vî şêwazê fikrê wê zirar û ziyana xwe ya mezin bi gav avêtin û ketina pêvajoya şaristaniyê re nîşan bide. Fikra analîtîk a bi rêya zimanê sembolîk pêk tê di daneheva sermaye û desthilatdariyê de bi roleke diyarker radibe. Ev fikir berê pêşî xwe dispêre derewê, hêza xwe ya ne ji dil û hîlekar bi kar tîne û bi vî awayî di warê êsîrgirtin û mitînkariya civakê de gelekî jêhatî bûye. Çawa ku tê zanîn, li pêşiya mejiyê mirov lobên rast û çep di warê van her du mejiyan de fonksiyonel bûne. Loba tê de fikra analîtîk pêş dikeve beşê herî dawî ye. Li ser tevahiya endamên din ên bedena mirov şopa mejiyê hîssî heye. Piştî ku beşa fikra analîtîk serdestî bi dest xist, li ser tevahiya fikra şopa wê li ser bedena mirov bi bandor dibe. Ev pêşketin her diçe avahiya bedena mirov karakterîze dike. Ev bûyer û pêşketin bi heybet û balkêş e. Eger bi awayekî erênî were bikaranîn, dikare dinyayê ji bo cinsê mirov veguherîne cihekî cejn û roşanê yê domdar. Lê eger bi awayekî neyînî were bikaranîn, dikare ji bo piraniyê û zindiyên hawîrdorê veguhere cehenemê. Mîna hêzeke nukleerê ye. Eger enerjiya nukleerê baş were kontrolkirin, dikare di xizmeta civakê de bi awayekî gelekî kêrhatî were pêşkêşkirin. Eger neyê kontrolkirin jî di mînakeke biçûk a Çernobîlê de hat dîtin, dikare rê li encamên çawa veke. Ez di aqilê analîtîk de hinekî teqîna bêkontrol a nukleer dibînim. Ji tehlûkeyê jî wêdetir, ez yeqîn dikim ku tehlûke bi xwe ye û her diçe bi awayekî zêde dibe hawîrdor û civakê bi tehlûkeya nukleer re rû bi rû dike. Bêyî ku pêdivî bi bombeya nukleer hebe jî, bombeyên aqilê analîtîk ên di bin fermana sîstema kapîtalîst û yên di destên wê de ji niha ve civak û hawîrdor gihandine sînorê rewşeke jiyan lê nabe. Bêguman fikra analîtîk û zimanê sembolîk bi serê xwe neyînî nînin, bi tenê li gorî neyîniyan şert û mercan pêşkêş dikin. Bi awayekî bingehîn a ku neyîniyan bi şêweyekî zincîrwarî dide destpêkirin, pêşketina di amûrên sermaye û desthilatdariyê de ye. Sîstema daneheva sermaye û desthilatdariyê ya em weke şaristanî dikin têgîn, bi sedema karektera hebûna xwe divê ji mejiyê hissî mehrûm be û derewker û hîlekar be. Amûrên zordestî û mitinkariyê li ser ewlekarî û qûtûzadên yên din ava dibin. Li gorî xwezeya jiyanê ev amûr ê bi nerazîbûn bêne pêşwazîkirin. Dewamkirina bi tenê bi du rêyan gengaz dibe. Yan bi hêza îdeolojiyê ya bi nermî rewakirinê pêk tîne yan jî bi hêza zora eşkere ya desthilatdariyê. Rastiyeke dîrokî ye ku kontrol bi piranî bi van her du rêyan tê kirin. Sermaye û desthilatdarî hebûnên welê ne ku kengî serî li hîle, derew û zorê bidin dikarin pêş bikevin. Beşa sereke ya zihnê mirov tam di vê qonaxê de ji vê re şert û mercên di cih de pêşkêş dike. Em dikarin ji vê re bandora berevacîkirin û ji rêderxistinê jî bibêjin. Wexta ku em bi vê paradîgmayê li dîroka şaristaniyê binêrin, em ê bibînin zêdebûna çîn bajar û desthilatdariyan bi awayekî gelekî mezin fikreke analîtîk pêk aniye. Di pêvajoyên şaristaniyan de çend rawestgehên mezin hene. Civakên Sumer û Misrê şaristaniyên orjînal bûn. Pêvajoyên şaristaniyê yên di van civakan de bi salên 4000 3000 berî zayînê destpêkirî îro jî bandora xwe ya bi heybet dewam dikin. Van şaristaniyan avahiyên mezin ên zîhniyeta analîtîk ava kirine. Di tevahiya dîroka şaristaniya navendî de mirov dikare zîhniyetên hatine pêşdebirin şopa wan di van şaristaniyan de bibîne. Ji matematîkê heta bi biyolojiyê, ji nivîsê heta bi felsefeyê, ji dîn heta bi hunerê, em dikarin şêweyên orjînal ên mînakên çalakiyên civakî yên ku mora şaristaniyê li wan hemûyan di van şaristaniyan de bi awayekî avakirî bibînin. Qonaxa Greko-Romen ev pêvajoya avakirinê hê zêdetir dewlemend kiriye û bi aqiltiya di avahiya analîtîk de pêş de biriye. Piştî pêngava Kurd a di Ronesansa Îslamê de, pêvajoyên Ronesans, reform û rohnîbûnê yên Ewropayê fikra analîtîk derxistin asta herî bilind. Di tevahiya van pêvajoyan de, di serî de şaristaniyên Çîn û Hindê, divê mirov şaristaniyên din ên li van pêvajoyan zêde kirine li ber çavan bigire. Mirov dikare şaristaniya 5000 salî di çarçoveya mentiqê wê de weke girêkeke dêw a ji diyalektîka jiyanê qutbûyî û mezin dibe, fena yekûna qalibên metafizîkê binirxîne. Ji mîmariyê heta bi muzîk û wêjeyê, ji fizîkê heta bi civaknasiyê, ji mîtolojiyê heta bi dîn û felsefeyê, di tevahiya avayiyên huner, felsefe, dîn û zanistê de bûyer û pêşketinên gelekî mezin ên daneheva sermaye û desthilatdariyê nîşan didin, weke ku dîrok bin em wan dixwînin. Şerên xeternak ên talanê qatê zemîn ê vê şaristaniyê ne. Aqilê li ser vî zemînî bilindbûyî û gihiştî bi awayekî rastî bêaqiliya herî mezin e. Bi awayekî bingehîn fonksiyoneke hegemoniya îdeolojîk jî ew e ku ser vê bêaqiliyê, aqlê gunehkariyê, aqlê şer, aqlê hîlê û derewê, bi kurtî ser vî aqlê daneheva sermaye û desthilatdariyê bigire, berevajî nîşan bide, pîroz û xwedayî bike. Wexta ku em bi tevahî qalibên fikra analîtîk, bawerî û hunerên bi şaristaniyê re di zik hev de pêş ketin ji nêz ve lê bikolin, wê zehmet nebe ku mirov van rastiyên em wan rexne dikin tespît bike. Eger li ber rohniya van rastiyên dîrokî nebe, em ê nikaribin bi hostayî nîşan bidin ku ev cinawirê kapîtalîst ango Levîathanê Hobbes çawa ji qefesê derketiye. Ez bi girîngî destnîşan dikim ku ev cinawir bi tenê ji ber lawazî û qesiyên sedsala şazdemîn kes nedîtiye û ji qefesê nereviyaye. Ji bo vê mijarê dixwazim mînaka jinê analîz bikim û bi vî awayî vî beşî bi dawî bikim. Bê guman lêkolînên femînîst hê bi pêşketinên nû ji bo rastiya jinê derkeve rûyê zemîn alîkariyeke girîng didin. Lê ez yeqîn dikim ku ev xebatên ez behsa wan dikim bi giranî di bin şert û mercên serweriya zilam de têne meşandin. Bi zêdeyî reformîst in. Gelekî heyatî ye ku mirov di nava tevahiya kokdariya wê de nêzî mijarê bibe. Lêkolînên biyolojîk di nava cinsê mirov de rola jinê ya kokbûnê rohnî dikin. Yê ji gewdê rastî veqetiyayî ne jin e, zilam e. Ji ber ku jin ji diyalektîka pêkhatina gerdûnê dernakeve, hestyar e. Nemaze di dema şaristaniyê de tim li qatê herî jêr hat hiştin, vê kir ku vê avahiya xwe heta roja me ya îro bîne. Aqlê zilam timî dixwaze aqlê jinê yê hisbarkirî timî weke kêmaqiliyê û vê jî weke karaktera wê bi xwe nîşan bide. Aqlê zilam li ser jinê çend operasyonên mezin meşandine, dimeşîne. Ya pêşî ew kiriye koleya pêşî ya malê. Ev pêvajo bi tepisandin, zordestî, destavêtin, heqaret û tevkujiyên xeternak bar kiriye. Rola din jinê ew e, ji nîzama milk re bi qasî ku tê xwestin dolan bîne. Îdeolojiya xanedaniyê bi vê dolê ve gelekî girêdayî ye. Di nava vê statuyê de jin 100% milk e. Bi qasî ku nikaribe rûyê xwe nîşanî kesekî din bide, namûs û malê xwediyê xwe ye. Ya duduyan, amûrekî seksê ye. Di tevahiya xwezayê de têkiliya cinsî ji bo zêdebûnê ye. Bi armanca dewama jiyanê ye. Li cem mirovê nêr nexasim bi êsîrkirina jinê re, bi giranî jî di pêvajoya şaristaniyê de rola bingehîn dane seksê, xwesteka têkiliya cinsî ya sînornenas û çeloxwarîkirina pêşketina wê. Li cem heywanan demên cotbûnê gelekî bi sînor in. Bi giranî salê carekê. Lê li cem mirovê mêr hema hema dixwazin têkiliya cinsî derxin rojê 24 saetan. Ber bi roja me ya îro ve jin êdî kirine amûreke timî her cure seks, xwesteka cinsî û desthilatdarî li ser tê ceribandin. Cihêkirina ji hev a malên taybet û giştî êdî ti maneya xwe nemaye. Ji ber ku her cih û her jin êdî jina mala giştî û taybet tê hesêb. Ya sisiyan kedkara bêheqdest û bêberdêl e. Karûbarên herî zehmet bi wê têne kirin. Berdêla wê hinekî din wê neçarî kêmbûnê dikin. Ew qas biçûk hatiye xistin, bi rastî xwe li gorî mêr kêmayî qebûl dike û ji lewra jî bi her çar lep û lingan xwe bi dest û serdestiya mêr ve girê dide. Ya çaran ew kirine metayeke herî tenik. Marx ji bo pere dibêje qralîçeya metayan. Ya rastî ev rol zêdetir a jinê ye. Qralîçeya rastî ya metayan jin e. Têkiliyek nîne ku jin jê re neyê pêşkêşkirin. Ti qas jî nîne jin tê de nayê bikaranîn. Bi cudahiyekê, her çi qas her meta berdêlekî xwe yê hatiye qebûlkirin hebe jî ji bo jinê ev berdêl ji bêşermiyeke mezin a bi navê eşqê bigirin heta bi fort û zirta heqê keda dayîkan nayê dayîn bêhurmetiyeke mezin e. Aqlê zilamê şaristaniyê ew kiriye cinawir piştî ku ev muamele ji bo jina bêyî wê natebite rewa dît, ma wê çi bi serê civaka mirov û hawîrdorê neyne. Ev aqil bi hezar hîle dek û dolab, derew, cinawiriya şer, çeloxwarîkirina îdeolojîk radibe, ango aqlê civak û hawîrdorê xira dike, ji bilî dengê tenekeyê ti deng jê nayê, aqlê analîtîk e. Rawestandina vî aqlî beriya her tiştî ji nû ve bi cîbicîkirina polîtîka û exlaqê civakî yê hilweşandiye mumkun e. Ya rastî, mirov dikare bi vî awayî dest pê bike. Ji ber asta aqlê analîtîk gihîştiyê di tevahiya neyîniyan de xwedî rol e, careke din li dijî sîstemên şaristaniyê girîngiya pêşdebirina sîstema şaristaniya demokratîk weke wezîfeyeke dijwar li pêşiya me radiweste. Divê mirov qîmet û nirxeke mezin bide aqil, ev esas e. Aqlê civakî rastiyek e. Civak bi xwe ew qad e ku aqil lê tê cem hev zêde dibe. Bêhêvîbûn ti maneya xwe nîne. Dengekî din heye ku ji tevahiya pîroziyan diherike û tê û wiha dibêje, Me aqil da we, hema bi tenê di rêya şer de bi kar neynin, di rêya xêrê de bi kar bînin. Hingê her tiştê pêdiviya we pê heye hûn ê bi dest bixin. Bi rastî divê em vî dengî bibihîsin û fêm bikin. Dengê wijdan ku jê re aqlî selîm ê civakê ji tê gotin û dengê exlaqî yê civakê jî vê dibêje. Dengê dixwaze hunerê azadiyê yê jê re polîtîka civakî tê gotin were bihîstin jî heman tiştî dibêje. Xebatên civaka demokratîk pratîka vî dengî ne. Sîstema şaristaniya demokratîk teoriya vî dengî ye. Armanca beşên ji niha û pê ve wê zêdetir wiha be. Daketina çavkaniyên berbiçav ên van dengan û ronîkirina rêyên çareseriyê yên ew nîşan didin.